Kaka dora vir ew kirin û li wir jî bêre sewî. Îro bi rastî em weka Meclisa Xweser, weka Partiya Azadî Demokratiya Êzdiya, weka beledî îro hemî rêxistinên me li li Şemalê wekî Çilçingar îro me dest bi paqijkirina gundê Dugurê kir. Ew gund jî me got karibe îro ew jî li bijoniya xwe xwedî derkeve îro. Yanî bi rastî xizmeta miletê xwe mecbûr em bikin em weka sazî îro li her cihî jî li her şareka em bibênin ew şar yanî gemar lazim e wesex me xweyî dikan û ew jî me agahdar kirin careka dê ew zebalan û tavîjin wan ber wan tankê xwe wan Ew cihê zebalê heye me got wan tişta bav ji nû de bajarên me paqij bin ya gundên me paqij bin îro em jî lazim e çav li yek bikin paqijkirinê em ti carî qotiyê xwe navînin ji derve ti erebê li wir re çûn tên lazim çi cihê zebalê tê dîtin ew tiştê xwe ew bijoniya xwe ew ew xwe çêkin yan îro me jî got em weka sazî hemû sazî hemû dezgehê îro Li Şemalê de em karibin îro hemleka paqijkirinê li gundê Dugirê belkî îro îne jî me got her în em karibin hemleka paqijkirinê li micemê xwe çêkin her cihekî saziyê me tê de hin bê em karibin bijoniyê ji weka gotîm bajarê xwe gundê xwe bijon bikin em miletê xwe jî pê bihesîn ew jî karibin pêşiya malê xwe şarê xwe heme herêkê ji aliyê xwe de Heke îro em misadeya ku dinekin wê ti carî cihê me paqij nebin, wê cihê me ti carî wê çê nebin. Îro em bi xwe em karibin bi hev re, em karibin tifaqa xwe jî çêkin, em karibin bijoniya xwe em hemiçkî pêk re her cihekî li her şarekê de em bijoniya xwe çê bikin. Serçava xêr hatina we dikin qinatê çira li amade bû. Îro weka saziyê Digurê îro me hemleyek pêk ve çêkir û em ketina paqijiya gundê xwe. Paqijî tiştekî serûştî ye, tiştekî pîroz e. Weka beledî, meclis, padê, merkez şebabê me, hevalê me de asayîş diya başê îro me re amade bûn. Hemleyek ma serê gund sê terê ma dest pê kiriye me gotiya em berdewam bin heta em gund kamil paqij nekin. Daxwaza min ji miletê me ye, xwedan dikanên me, her kes rabê pişa xwe paqij ka, dora xwe paqij ka. Paqijî tiştekî pîroz e. Paqijî ji me hemû re ye. Îhtîmamekê bidine dora xwe, şarê xwe, paqijiya xwe, miletê me rabê paqijî. Ev nexweşiya ke çêbû jî dinya û alem hemû zanê yanî gelek jî ji nexweşiye çê dibê ji vê nepaqijiyê wan e, ji zibalê ye, ji gemarê ye. Daxwaza min ji miletê me ye her kes derê mala xwe paqij, ji mala xwe dest pê ke. Ji mala xwe dest pê ke, şara xwe paqij ke, deriyê xwe paqij ke, sayeqên me, hevalên me tiştekî xwe navîjin li camê tirimbêla re şarê xwe bila çarê wan paqij bin. Çekê îro li Kurdistan binêrin li van dewletê di Ewropî çilo pîş ketîne ev vê paqijiyê bi jwînaya aka yanî îhtîmamê dina welatê xwe, paqijiya xwe. Me divê miletê me ji vê kê hişyar bê. Xwîşk û birayên me dihêja. Ez jî re dibîjim her însanek bila hemle ji mala xwe dest pîka. Derê mala xwe dest pîka. Paqijî, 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 paqijî. Serkeftinê ji miletê me re, ji êzidiyê cîhanê hemû re.